Derbarê li kolînên dawî yê bûyera dîtina termên hefteyek penaberêne gotinava kamyonekê de li bajarê Borglandê yê welatê Nemsayê hatibûn dîtin, polîsa Nemsayê ragihandi gowan sê kesên tohmetbar girtin. Polîs dibêjin di du ciwan kesên girtî Bulgarîne û yê din jî xwediyê nasnameya Hungariye. Li gorî polîsan di nav qurbaniyên kamyonê de 8 cin û 4 zarok jî hebûn, got ji ber tunebûna oksîjenê fetisîn. Rêvebirê polîsê li Herêma Borglandê got, di nava terman de wan du nasnameyên Sûrî dîtibûn û texmîn heye got bêhtira wan kesan penaberên Sûrî bin. A policeman from the highway patrol found this car here on the highway. Ma kamyonek barkirî li ser rê dît û bêhnek nexweş jê dihat. Her wisa piştî ku polîs hatin, me dît ku hejmarek termê miriyan têde bûn. Û niha em lêkolînan dikin ta ku em nasnameyên wan nas bikin û kesên tuhmetbar jî ceza bikin. And then we started police work. Her wiha di heman demê de li ber ava Lîbyayê gemiyek got penaberên neyasayî li ser siwar bûn û dema got ji Lîbyayê ber bi Îtalya ve diçû li derya spî bin av bû. Polîsa lêkolîna Lîbyayê dibêjin tirs heye got nêzîkî 200 kesî jiyana xwe ji dest dabin, lê hejmara rast û dawî bi dest wan neketiye, ji ber taniha lêgerînê di nava avê de dikin. Her li gorî agahiya polîsa bajarê Zowara ya Lîbyayê got parêzvanên ber avê 207 penaberên di nava gemiyê de bûn rizgar kirin û texmîn heye got bi sedan li ser wê gemiyê siwar hebûn. Polîsê da zanîn got piraniya penaberên li ser gemiyê ji welatên Pakistanê, Sûriyê, Mexribê û Bangladeşê ne û dixwestin ber bi Ewropa ve herin. Nedûrî vê mijarê li ser rêya bajarê Budapest, paytexta Hungariya, baseke penaberên Sûrî teqilî û di encamê de 10 penaber birîndar ketin û radestî nexweşxaneyeke Budapestê bûn. Her wisa polîsa Hungarî derbarî vê bûyerê ragihandi got ajotkarê wê basê kesekî romanî ye û niha li cemwan girtiye. Ji aliyê xwe de ajansa penaberan ya netewên yekbûyî banga alîkariya mirovahî ji bo penaberan kirin ta got wan ji vê krîzê xilas kin. Tevînera wakirina çarenivîsa riya got penaberên Sûrî têre derbas dibin, lê tratîciya koçberiya neyasayî rojane dubare dibe. Di berdewamiya pêla koçberiya Sûriyan ber bi welatên Ewropa ve çîrokên mirina wan bi dawî nabin. Doh di kamyonekê de fetisîn û îro di avê de rojane jiyana xwe ji dest didin, sedem pirin lê mirin ew mirine.